Şivanê gund û mûzir hebû tinebû di zamanê berê de li gundekê xweş û mezin zilamekê jê hatî û zîrek hebû. Navê wî Mistê Axa bû. Hemû gund di bin emrê wî de bûn. Rojekî bang li hemû gundiyan kir û got: Şûna herkes here ber pazê xwe em şivanek bi heq bigirin, bila ew here ber pazê me. Gundiyan tev ev fikir eciband, ji xwe re şivanek dît. Êdî di şûna gundiyan de şivan diço berpas. Piştî çend mehan şivan bi gundiyekî re bû heval. Navê wî jî Mûzir bû. Mûzir yekê xirab û hîlebaz bû. Hêdî şivan kete bin bandora mûzir. Dilê şivan jî êdî xirabiyê dixwast. Rojekî Mûzir ji şivanê gund re got: Em birçîne, were em pazekî ji xwe re ser jê bikin. Bi hev re bixwin, li kêfa xwe binêrin. Dema xwediyê mîh bibêje kamiya min, em ê jê re bêjin gur xwariye. Qene bawerî bime bîne, em ê paz nêzîkê ciyê guran biçêrînin. Bila ew jî yek dido bixwin. Dema xwediyê paz li ser pazê xwe bigirîn, em ê jî bi wan re bigirîn. Şivan ev pêşniyas pir eciband û ji Mûzir re got baş e. Çi wext zikê me birçî bû, em ê wisa bikin. Çend caran wisa kirin. Ji ber hîleyê şivan û Mûzir gundiyan bawerî bi wan danî. Rojekî Mistê Axa gundiyan kom kir û ji wan re got: Bi vî awayî çê nabe. Her çend rojan ji pazên me kêm dibe. Di vî îşî de tiştek heye. Ya şivanê me kerî şivantiyê nayê an jî xayîntî dike. Tiştekî tîne serên pazê me. Ji vê ga pêve her roj em ê bi dizîka nobetê li şivanê xwe bigirin. Wê demê ê rastî derkeve derva. Dema nobet girtin çi bibînin? Mûzir û şivan bûne yek. Rê didine gur ku yek dido paz bixwe, ew jî pazekî ji xwe re ser jê dikin. Piştî xayîntiya şivan û Mûzir eşkere bû, Mistê Axa û gundiyan her duyên xirab girtin. Li gor şer'a Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem destekê wan jê hilkirin. Heqê pazên xwaribûn jî ji wan standin. Ji wê wextê pêve li gundê Mistê Axa tu kesî dizî nekir û herkes wezîfeya xwe bê kêmasî pêk anî. Mûzir û şivan jî ji gunehên xwe tobe kirin. Çîroka me ço nav deviyan, rehmet li dêw bavê me hemiyan û guhdaran. Belê çawa pêşiyên me gotine bi gur re dikujin, bi şivan re dixwin û bi xwedî re digirîn. Ji hikmet bî hikayet.